Piştî vegera Serok Barzanî ji bo Herêma Kurdistanê îro Serok Barzanî kongreyekê rojnamevanî derbarê serdana Bexda li dar xist. Serok Barzanî ragihand ku di hemû qonaxekê de me dakokî li ser çareserkirina kêşeyan li gel Bexda bi lihevtêgihiştin û rêzgirtin û aştiyane kiriye. Her wiha Serok Barzanî got ku Herêma Kurdistanê rêya şer hilnebijart, belku Bexda bûye dergehên xwe daxistin û rêya şer hilbijart. Serok Barzanî got ku di dema niha de derfeteke din hatiye pêş û Adil Ebdulmehdî dostê gelê Kurd e û miroveke li kêşeyên Kurd û Kurdistanê tê digihê û li Herêma Kurdistanê jiyan kiriye, lewma em bi hêvî ne em bigihine çareseriyeke baş ji bo tevaya kêşeyan. Serok Barzanî got jî ku ji Adil Ebdulmehdî re ragihandiye ku ew ê bi hemû karînekê pêştevaniyê bike. Hêvî ew e ku bigihine lihevtêgihiştinekê û ji ber diyarkirina niyaz pakiyê serdana Bexda kir. Herwiha Serok Barzanî got ku li Bexda li gel tevaya aliyan çi dost û çi ewên ku dijayetiya xwe ji bo Kurdan nîşan dabûn civiya. Di civînan de behsa tevaya giriftan hate kirin û bi taybetî navçeyên Kurdistanî yên derveyî îdareya Herêma Kurdistanê di vê derbarê de gihiştine li hevtêgihiştineke baş da ku kêşe di rêya madeya 140 ya destûrê Iraqê ve werine çareserkirin. Serok Barzanî tekez kir ku ew naxwaze tewquatê xelkê Kurdistanê bilind bike û ew jî çaverê dike û da zanîn ku hemû aliyek gihiştiye wê baweriyê ku ji bilî diyalogê bi tu awayekî kêşe nayêne çareserkirin. Tekez kir ku ew ê hewlên cidî bidin da ku kêşeyan ji rûyê aborî, siyasî, leşkerî û emnî ve çareser bikin. Di dawî de Serok Barzanî got ku li Necef li gel Muqteda Sadr civiya û helwêsta Muqteda Sadr gelek erênî bû û piştre serdana Îmarat û Kuwêt kir û her du welatan pêşwazî li serdana Bexdayê kirin û amadeyiya xwe ji bo pêşkêşkirina alîkariyan pêşkêş kirin.